40,000 jinên karker ên tekstîlê li New Yorkê ji bo dimercên baştir de bixebitin û mafê xwe jiyanî biparêzin ketin grêvê. Li fabrîkayê ku bûbû cihê grêvê şewat derket û ji ber barîkatên ku polîsan danîbûn, jinên karker nikaribû ji fabrîkayê derkevin û di encamê de 120 jinan jiyana xwe ji dest dan. Berxwedan tenê bûye rojê bi sînor nema, her çûriskeke wî agirî mezin bû û ji tekoşîna jinan rebû meşale. Clara Zetkin aku got li her cihê jiyan lê heye dixwazim tê bikoşim bûye ser hildana li New Yorkê re bû yek û li hemû cîhanê bû roja 8 Adarê. Bi mirasa pîrebokê ku canê xwe feda kirin, îro em jin têkoşîna azadî û wekeviyê didomînin. Roja 8 Adarê em kolanan ve diguherînin qadin berxwedanê. Em ji hemû cîhanê re bi dengê xwe yê bilind dibêjin ku li ber desthilatdariyên ku me tune dihesibînin em serî natewînin. Li dijî polîtîkayên zayendperest û nijadperest serhildariya xwe didomînin. Em ticari paşkav navêşin. Em ticari zorbestî û zilmê qebûl nakin. Em ticari jiyana doğûn ji me saz dikin. Em vê qebûl nakin. Em baş salon dibe nav çar dîwara debin. An jî hûn bin ablûkê debin bi tecrîdê debin. An jî dibe hûn zindana debin. Em zindana tercih dikim. Ama em va êrişa û jiyana go hûn dibe Dert bimînin em de qebûl nakin. Li dijî Edaleta Mêr a ku dibin navê helwesta baş, teqdîr de cezayê suçtaran kêm dike, li cihê ceza li kesên bi kravat bibire wan xelat dike, em dibêjin edaleta rastîn. Figen aku dibêje, ên me rihîn girtine, di hukmê wan di dîrokê de bi qasî girtinameyekê dadgehê jî nebe. Leyla aku dibêje, ger min bixwesta bireviya ma, dê ruhê we jî pê nehesiya baya. Li her kolanê, li her deverê berdewam dike. Belkî bêjin ki gelo jin çi dixwazin, em dibêjin yekî jin azadiyê dixwazin. Jin bindestî qebûl nakin, jin kolebiyê qebûl nakin, jin şer naxwazin, jin jiyaneke azad dixwazin, noma jin li derwan e. Ayşe ku dibêje, ez neçar nînim heyranî dewleta we bim. Heke hûn jenosîd û jinosîdê bikin, em wekî jinên kurin em ê sêkan xwe biparêzin û berxwedin. Û ji bo gultena ku li ber darbekarên 12 îlonê çok neda erdê. Sebahat, Aysel, Şevîn û ji bo hemû jinên ji doza siyasî girtî re em dibêjin edalet. Em jin ji feraseta qeyûm a ku bi desthilatdariya Mêr hatiye tayîn kirin û pergala hevserokatiyê ya wekheviya zayendî wekî suç dibîne re dibêjin na. Em li dijî karên îstihdamê yên bê sîgorta, karên bi sîgorta dixwazin. Ji cudakarî û bêedaletiya li cihên kar re îtiraz dikin. Em destûr nadin ku êdî ji ber xwe parastina li dijî şîdeta Mêr em werin qetil kirin. Li dijî hes, komir, maden û avahîsaziya ji bo rantê, em di refên pêş de tê dikoşin. Gundê xwe, daristan, gelî, newal û xwezaya xwe diparêzin. Ji bo jiyana wekhev azad û adil.
لدجی شر جو پاراستن آشتیه جو جواکه که کو پیکان به بنرخن خواه بجی جو جنین کوچبر و پنابر انجبر شر و خزانیه نچار مانه کو وار ولاته خواه بترکیرن جو امجاره کدن ببن خودی مافین خواه انجر دست محاطنه گرتن و دستکفتیه خواه پاش به بگیرن لدجی پولتکاین فاشیزم یکو حلت دایر جیانامه تجید و دور پیچ بکه بشیارا به برخوادان جن دمشن آزادیه ام هر دره بدگوهرینن قادر پیروزباهی هشته آداره.